Jeremy parastina medyaydan baş guldana radyo dengi gel. Em bi bernameyek taybet pêşberî wane. Mêvanê bernameya me birêz Seqî Armanc e. Hevala qîm bi xêr hatin bername me. Cî bi xêr hatin spas. Piştî 4 sala bi rêbera pûra hevdîtinekî çêbû. Hûn ji bo vî û ji bo rojeva heyî dikarin çi bibêjin? Destpêkê em bi hezkirin û rêzdarî rêbera po û tevayê hevalê di girtîgeha de silav dikin. Rast e piştî 4 sal hevdîtin bi rêbera pûra ji bo tevayê gelê me, dostê gelê me û tevayê hevala moralek çêkir. Rastî demek dirêj bû, agahî ji rêbera po nebû û dewleta Tirk bi hemû rê û rêbazê xwe ê dervê hukuk û wisa nirx mirovatiyê binpêkirin li hember rêbera po jî bikar anî wisa nehişt dengî bigîje gelê me tevê mirovatiyê û hevala lê herî dawî hevdîtinek pêk hat. Bêguman ev hevdîtin jî di çerçeva seknekê berxwedêr ê rêbera po ku li ber xwe da û ti car serî netawan li hember hemû zextê ê dewleta Tirk û berxwedaniya gelê me tevayê kadro Gerîrazetiya Kurdistanê ev derket holê ji bo em dikarin bêjin yani ev me fam kir çi qas tekoşîn xurt be ew qas dikare encam bigire. Esas hemî tekoşîna ji bo azadiya fizîkî a rêbera po ji bo pirsgirêka gelek Kurd bê çareserkirin her ku xurtbûnek pêş dikeve encamê xwe jî derdixe. Ji bo em dikarin bêjin hemî destkeftiyê gelê me ku hatî destxistin di encamê berxwedaniyekî de ye, kedek mezin danê de ye. Em vê jî dikarin vî şikilî binirxênin yani hevdîtina ku bi rêbera pûra dawî hat kirin. Vê di giştî de nav civaka me de me got keyfxweşiyek çêkir. Rêbera po belkî Kurd biqayê yansımeyê ê çapemeniyê jî bû ji xwe her kesî gudar kir. Wisa çend peyvê wisa girîng peyam ji bo gel bi her kesî rê kiribû. Ev girîng bû. Yani rêbera po tabii di çerçeva ku wisa li ser rêbera po işte tejî tê berdewam dike û cardî rewşê şer û şiddeta heyî ger derfetek bê dan em dikarin vê bizîvirênin rewşekî ê aşîtiyana û pirsgirêk çareserkirin. Hêza me heye dwarê tewrîk û praktîk de ku em dikarin wisa pêşveçûn çêkin. Yani vê çerçevede wisa peyamê girîng hem da dost dijmina jî ev girîng bû. Û li ser vê wisa nîqaşek berfere dire giştî de jî a Kurd û tevayê Tirkiyeyê de wisa nîqaş berdewam dike. Navek dîtir ji xwe ji bo pirsgirêka Kurd jî her çi qas wek pirsgirêk bi nav nakin di van nîqaşa de ji aliyê desthilatdariyê ve işte Serokê MHP Devlet Bahçeli axist
Usa hinek rojavek ev çekir yani ev demeke. Naha ev jî tabii em wek rêxistin giştî jî dişopînin. Rastî heya niha nîqaşê ku dimeşin ya jî nêrînê ku tê dan wisa samimiyetek nehatiye dîtin. Ji bo vê her kes bi guman nêz dibe. Mar zirêzê welat parêzekî me li kolanekî bila vê têne ziman ku bi nêtê ne durust e samimiyetê nîne. Çünkü axaftin pratika wê demê nebe tenê axaftin be wisa peyamê bi wate bi hinek tiştê ku hin tiştên armançkirin bê ew kirin fam dibe yani gelê me jî de politik bûye ji xwe tevger xwedî tecrübe mezinin ji xwe di vê warî de bersiv wek rêveberiya tevgera me û fermandariya biryargeha me tiştê pêwîst daxuyanî da yani ku çawa em nêzî vê nîqaşê vê rojavê dibin ji xwe her kesî gudar kir yani ji bo hê merev wek hêzê HPG jastar boî me tabii ev nîqaş em pir car wisa bûn şahidê nîqaşê wisa û encamê wa jî çi derkes ji xwe ji dîrokê jî em baş dizanin. Ji bo hê îme em tabii hêzê de tir erkê pêş me çişê yani. Esas hem peyamê rêbera dan hem nîqaşê ku meşiyan rojava ku çê wê boî me ew heke tabii em karê xwe re mijûrin yani herhangî wek işte rojav wisa acaba çiye çinîne zêdetir plansaziyê pêş me heye di wê çerçevê de hêzê de tir lêhûrbûnê xurt kirin û dem kur dem dirêj plansaziyê pêş xwe em çawa serkertî bimeşînin em bawerin hemî hevalê me jî di vê çerçevê de nêz dibin û bi vî şeklî wisa ev rojav ew e lê ev fam dibe ku ji xwe aliyekî de daxuyanî de işte rêbera Bilawarê Meclisa Tirkiye bax ve mafê hêviyê me re karê demê pêş bi hinek guhertinê yasayî ku ew bibe yani aliyekî de wisa axaftinê wisa kirin aliyê dîtir de jî îrada gelê me ku bi şaredarî hat hilbijartin qawîm serhat avêtin yani wisa destekî de dar yani em bêjin dedi cihekî de şeker yani wisa politikekî wisa ê dirû tê meşandin wisa er rastî neytekî desthilatdariya Tirk hebana wisa nedkir yani ji wê şaredarî Mêrdînê Batmanê Xarfetî esas di vê çerçevê de me re gerek bidê dest yani di demê ku wisa işte nîqaşê ew ji xwe her kes şaş bûye yani evê ku hinek kêmek jî wek hêviyek wan hebû bîla şaş bûne yani ev ê politika dirû û hinek armancê ku wisa dixwazin bigîjîne de bi vê ew dibe tehdît e şantaj dike tevgera me jî û gelê me jî ferqa vê de yani yani ger samîmî bin ji xwe rêxistina me jî em wisa daxuyanî da rêbera pohê ji bo koşulê rêber apotê de hinek gav avêtin pêwîst e yani êvan nîne koşulê rêber apotê de tecîta ser rêber apo ji xwe êrişîv ser gelê me
Ve nişande ku nasıl mine jwe musafam yani gring eve ku mera uso her hangi be ku gelo çi nine uso tek ve eve em plan saziye peşxa bi serkefti bimeşinin rojava me girila güçtü jî xwe eve û gerek usabe lê em vê bêjin yani bi sekna me tekoşîna me vekirê de ye yani wek hereket ve gel çi qasem tekoşînê xurt bikin pêş de bibin û yekîtî xurt bê wisa plansaziyê pêşxwe wisa herkes xwe berpirsiyar bibîne li hember vê pêvajoyan tê de ew qas dibe desthilatdariya Tirk jî zêdetir bê zorlamakirin wisa gab bê avêtin. Mesela xwara wisa sekiniyan jî wisa pir bi hinek nêzîkbûnên nermane ne mimkun e yani gavek bê avêtin. Em rastiya dewleta Tirk zanin desthilatya dewleta Tirk ji xwe vê pircar jî me dît yani ji wê gerek hemî hem gelê me jî hemî hevozî vê çerçevê de me re hêzê de tir bi erkê xwe ê welat parêzî erkê xwe ê pêşî me kî li kî dere bi rolekî ê berpirsiyar rabe wisa em karibin azadiya fizîkî ya rêberapo û pirsgirêka gelê Kurd wisa çareserî jê re bibînin a herî girîng jî ev e. Haval Asya û haval rojger çalakiyek li Enqere pêkanîn. Ev çalakî bi xwe re rojevekî girîng ava kir. Ji bo wî mijarên ê neveçine. Nod şexsê heval Asya û heval rojger de em tevayê şehîdê şoreşê bi bîr tênin û soza me ji bo bîranînê wan dayî em cardî dubare dikin em ê girêdayî bîranînê wan bin çalakiya van her du fedayê Apoyî tenê ne li Kurdistanê Tirkiye li tevayê cîhanê rojavek girîng ava kir rastî dikarin bêjin çalakiyekî herî zêde ku wisa bi bandor û di vê demê de bersiva pêwîst bihatane danîn bi hemî ziraviyê xwe lêhûrbûniyekî wisa têrker û wisa serxistin hem duwarê tewrîk de hem duwarê pratîk de van her du hevalê fedayî peyamê pêwîst danma yani hem danma wek rêhevalê van hevala hem jî da gelê ma da dijmin ev girîng e em bawer dikin herkes peyama van hevala wisa bi zelalî famke û gor wê nêzî xebatê pêşxwe bibe. Niha van hevala rihê demê temsîl kir û em çawa nêzî erkê xwe ê demê bibin pir bi zelalî danî pêş me. Namê hevala heye wisa berfereh hitabî her kesî dike û çalakiya xwe ji bo çi pêş xistin yani em wek fedayê rêberapo di demê wisa girîng de çi bersiv pêwîst e wisa bi zelalî hevala aniya ziman ji bo em naxwazin pir zêde ew bikin a girîng li gor van peyamê hevala seknek ê layıkî van
nişandana da hemû qadê tekoşînê de ev ji bo me, ji bo gelê me jî pir giring e. Niha yani ciyê ku hevala çalakî lê kirî ji xwe yani wek hedef cî rastî pir ew e esas rastiya dewleta Tirk jî propaganda wan û wisa digotin yani ciyê herî xwe lê ewle dibînin qaşo teknolojiya serdemê kulwir pêş dixin ew li kariya xwe asta herî jor de girtine kes nekarê nêz bibe navenda wê de yani ciyê herî ku em bêjin heta akademiyê ku vê perwerde dibînin heval xwe gihan newir yani yani van hemî ew tewrî propaganda dewleta Tirk vala derxist yani vê car din nîşan da ku ger fedayiyekî PKK paşkê fedayiyê rêberapo biryar dan şûn de ti ciyê ku xwe negînî nîne yani esas ev zeral hat fehm kirin dijminê me jî gerek vê wisa bifehm bike yani her derê yani ciyekî herî zêde bi ewle ku xwe dibîne mutlak mere karê xwe bigijêne yani ew ji bo me jî peyama bû ji bo dewleta Tirk jî peyamekî giring bû û rêbadê heval ku wisa bi xwînsar wisa ketin dijmin gor xwe dinirxîne belkî hinek tişt çar qet me jî dikê li gor xwe dixwaze ew bike ama bi hin dîmena zaten de rewş de zelal dibe û hevalê ku tên naskirinin yani wan sekna xwe jiyana xwe tim wisa fedaya nebûn ji bo azadiya gelê xwe welatê xwe yani wisa seknekî her kêliyekî ku wisa bi seknek fedayî nîşan dan û di kêliya dawî de jî çalakiya xwe de jî bê qusûr wisa serket na ev nihime yani di vê demê de tabii gelek derdor wisa nîqaş dikin işte evekî sifîl e medenî yani insan ew ama van newsa ye van kesê hatin kuştin û wê birîndar bûn yani wek navenda ku bû armanca çalakî qatilê gelê me ne yani qatilê zarokê gelê me ne wana silah çê dikin teknîkê herî serdemê çewal hember gelê me Gerîla Azadiya Kurdistanê kar bênin 24 saeta vere mijûrin wek navendekî şerê taybet meşandinê ev kesekî li wê derê çi hemû insanê wisa taybetin yani bu wê ev giring e yani van kesekî hatine kuştin yani belkî dewleta Tirk hinek kestan dawî wisa hat fehm kirin ku jimara kuştiya wan zêde ye diveşêrin yani nêzê saetek ku nîv wisa hevala şer kiriye kî hatiye pêşiya wan çi astengî wisa derketine hevala rakirine û derbasî kuna pêş de bûne di kêliya dawî de jî demê nêz dibin bin baz ser xwe teqîn wisa jî wan dayê herî giran dawî de jî didin dijmin û wisa ti astengî nas nakin heya dawî şer dikin yani û dagirker jî xwe nikarin nêzî wan bikin yani direvin ew dibin her derê re em bêjin
derdore wat tê çember dorpêş tê kirin lê wisa bi xwînsariyekî mezin çünkü ew di yani armanca xwe de zelalin bîr û baweriyekî ji pola bi wan re heye wisa ne îşê ew yani ew armanca wan çi ye yani ew çi dikin lazim e çi bikin tê de zelalin û van ser wê xetê dimeşin wisa şokek mezin bi faşîzm dagirkeriya Tirk re çêkir ev boy me evek bû tabii yani rastî jî gelê me di serî de malbatê van hevalê hêja û hemû gelê me dostê me gerek bi vê ser bilind bin ki em xwedî fedayî wisa ne û çi qat dijminê me hov bê wisa êrişker bi rûyê xwe qetliyama ser zarokê me li ser dayîkê me ku dimeşîne ev bersivekî wisa cî de ku hat dan yani ji bo vê gerek mere bi vê serbilind bê kêfxweş bê van hevala xwe ji bo me hemiya feda kir yani ji bo azadiya me serxwebûna me wisa xwe feda kirin sûnda vê xwaribûn û sûnda xwe vegirêdayê jî çalakî xwe wisa pêşxistin ev rojavek pir ew hê jî nîqaş dikin xwe re nîqaş dikin tabii ama em bawer dikin yani gelê me jî û dijminê me jî peyama pêwîst ji bo xwe girtin ji xwe van fermandariya biryargeha me jî rêxistina rêveberiya tevgera me ne daxuyanî dan wisa her dem van çalakiyan an wisa bi qay tê xwestin yani peyamê girîng tê de tên dan em hêvî dikin ku dewleta Tirk jî van wisa bê xwe esas ew bigire wisa sivik nêvî vê nebe yani a girîng ev e mesela niha yani işte gerîla nema û kes her der serwerî me li ser welatê xwe çêkir û tenê ne çûna nizam Iraqê Sûrî nizam her derê de xwe wisa ev dikin bes vê çalakî ku her tiştê derkeriya em bêjin derxist holê yani ya girîng mere famkê hebe yani yani kengî hat xwestin li kî derê li wir bi vî şikrî çalakî her dem mimkûn e yani yani ev heqîqet gerek herkes bibîne û bo vê tabii em jî wek rêhevalê van fedayiyan rastî di vê demê de em çawa nezî erkê xwe bibin têrker wisa peyamê pêwîst me girt ji van hevala û di çerçeva ku hevala diyar kirî bi namê xwe de cardê bi pirêtîka xwe jî çalakiya pêşxistin ji bo me tim wê rûnahî bê di hemû qadê tekoşînê de em ê vê esas bigirin ji xwe wisa merevdikarê layıqî van hevalê hêja bê û wisa armanca wan serkeftî pêk bêne kur tiştên bê beriya vî endamê fermandariya eyaleta Mêrdînê Ebilê Mehmed Cudî li Mêrdînê şehîd ket ji xwe bi raya giştî ve jî hat eşkerekirin ji bo şehadeta Ebil Mehmed û li ser rewşa Bakurê Kurdistanê hûn dikarin çi bêjin na em ji bo tevaya hevalê Bakurê Kurdistanê silav û rêzê xwe rê dikin beriya pirsawa em bibersivînin di mijarê girîng hebûn yek bi eletê me Garzanê ve girêdayî di du jî bi Botanê ve girêdayî
وەک ئاگاهiyê lezgîn ku lazim e em bênin ziman û heval jî li ser bisekinin hene. Niha yek em dizanin dijmin bi hinek lêstokê cida dixwaze tim derber li Gerîlayê Bakurê Kurdistanê bide. Me dawî agahî girt ku hinek li ser navê rêxistinê yan jî hevalê din çûne êleta Garzanê û xwestine bi hevalê wî re têkilî çêkin. Wisa ser navê hevala ku hatine em vê bêjin ev nerast e. Ji xwe agahiyê me ji hevala heye. Dirêkê tên zanîn de agahî me heye. Lê ev agahiya dawî tiştek wisa nîne lazim e heval bi kesî re hevdîtin nekin. Yani ev dibe ki leştokek dijmin be û wisa bixwaze ciwarê hevala diyar bike û derbêl hevala de. Yani ev lazim e heval hişyar bin kesinlikle divê demê de tu hevdîtin bi kesî re nekin. û ji xwe hatibû gotin heval bi xwe înîşetîflîne baştir dizanin çawa nêz bibin, çawa tev bigerin, heval xwedî tecrübe mezinin. Wisa merev hey ji xwe hebe, xwe biparêze. Çawa tev bigere ku derê xwe cîkê yani wisa bi hişyarbûnek mezin lazim e heval hişyar bin. Yani ev girîng e. Destpêkê ji bo êletê Garzanê me xwest vê bêje. Niha andî ji bo hevalê Botanê em herêmê Herekol besta wan li vir jî me agahî girt ku hinek wisa dixwazin cardî wisa bi hevala re têkilî çêkin di vê demsalê ew de. Niha herî dawî me notê hevala girt. Ji xwe not me rê kiribû ê hevala jî me girt. Hevala jî di nota xwe dawî de gotibûn em têkiliyê xwe bi giştî artık qut dikin ji her kesî. Ev herî rast ev e û wisa jî hevala ew notê xwe nivîsandibûn. Niha kesî dîtirê nehatiye rêkirin û gul ser navê me hevalê din ger lêgerînek kesî hebe ku dixwazin hevala re hevdîtin bikin ev nerast e. Ev jî heman wek Garzanê ku çawa me got dibe ku bu hevalê vir e Botanê re jî wisa ew yani wisa bi rêkê ew dijmin bixwazin wisa derbel hevala bidin. Yani ji wê gerek heval kesinlikle kesî re hevdîtin nekin. Ji xwe va demsala lazim e heval bi xwe jî bizanin ku kes ne emrê dikin ne jî kesê ku wisa bixwaze hevdîtin bike di vê demsalê de divê ki nêta xwe ne baş be. Yani gerek heval wisa nêz bibin dolayısıyla di vê demê de yani hem hevalê Botanê hem hevalê Garzanê kesî re hevdîtin nekin. Ne tenê hemû hevalê êletê me din jî ji xwe vê saetê şûn de çi dibe bila bibe gerek tümden evê xwe qut dikin. Xwe bigihên cihê ewle û parastina xwe esas bigirin. Yani me xwest vê bêje înha rast e velê Mehmet Cûdî yek ji fermandarên me ku rastî bi sala li gelek heremê Kurdistanê erk kirt û di pêş de wisa beşdarê xebata bû. Dwarê tewrîk pratik de girîdana xetê de xwe kûr kiribû û bi hev re yani hem warê
teori siyasi, ideolojik, rexistini û pratikî dikir yek û dimeşan hevalê Mehmed yek ji wan hevala bû. Şehadeta heval hê ji wisa berfere agihê me jê nîne, yani wisa ji xwe mijarekî êlê pirsînê ye. Yani lazım e em hinek lêpirsîn bikin, sedemê wê fehm kin. Em bawerin di demê guncav de hevalê elaqedar ew ê li ser vê bisekinin. Tiştê fehm dibe wek komplo tê dîtin. Wisa ji xwe xiyanetek jî li eyaletê çêbû. Çiqas vê vegirê daye yan jî nedenê sedemê cida hene em nizanin. Ama şehadeta heval Mehmed wisa bi xayintî, bi komplo hatiye jiyan kirin. Ev zelal e. û lazım e hê berfere mere agahî bigire û rewşê fehm ke. Hevalê Mehmed tabii wendayek mezin bû ji bo tevgera azadiya Kurdistanê tevê gelê me. Rastî yek hevalek ku pêşengek û ji bo pêşa roja paşa roja gelê me hêviyek mezin li ser hebû. Ji xwe di hemû xebatê xwe ku meşand hemû qada da tim bi vê rihî vê berpirsiyartiyê beşdar bû û wisa serkeftinê mezin jî dest xistin. Bîr û baweriyek pir mezin da derdorê xwe hemî hevala. Ji wê bûye me wendayek rastî pir giran bû. Em wek rêhevalê wî û hemî qada rastî em ê çawa bi pratikek serkeftî tola hevalê Mehmed dijmin rakin. Em niha li ser vê lêhûrbûnê dikin, bi vê re mijûlin. Mutlak em ê tola wî li erdê nehêlin. û nevê ji bîr kirin. Em serî de vê bêjin. Niha dijmin li gelek qadê bakur operasyonê xwe berfereh dimeşîne. Yani bê navberin wisa bi evê xwe tirsonekî her li kî derê bêjna hevalekî kir agahiyê girt û hemî derfetê xwe dixê meriyetê bi hezara leşker kontra û sîxurê xwe wisa operasyon dimeşîne heye niha hemî eyaletê me ji xwe hinek wisa yani çapemeniyê jî bûn qada xê li ser hinek herema hat îlan kirin hinek jê jî ansma nabin vê jî dizanin wisa bê navber dem dirêj dem kurt wisa operasyon tim hene heval nav dene em bawer dikin ji xwe heval herî zêde nêzde dişopîn û tedbîrê pêwîst digirin agaya hevala jê heye neherî dawî di çapemeniya Tirka de wisa derbas bû ku li di heval xetê perwarê wisa hatine şehîd kirin wisa yansıma bû me agahî girt ku ev heval hevalê Ferhat û hevalê Devrimên Kato ne wisa ew jî artık encamê çawa komplo de jî rewşek cidahiye ev mijar jî ji xwe mijara lêpirsînê ye li ciyekî ne li wir dijmin operasyon dike baskın dike wisa dîl dikevin dest dijmin yani ew wisa ev zelala ji xwe hatibû gotin jî yani heval lazım e hişyar bin çi dibe bila bê yani mere hevalê elaqedar wisa hinek hişyar bê tedbîrê pêwîst bê girtin na ev rewşê em wisa nikarin niha tiştekî serçûn agahiyek zelal me negirtiye
Em bawer dikin hevalê alaqadar hêzê de tir rewşê belkî bişopînin fam bikin. Tabii pir acele ne merev neke yani divê demsalê de merev be. Herîkên tedbîrê pêwîst merev bigire û tiştê demê pêş de merev li ser bisekine heye. Yani ev rewşî wisa divan operasyona da pêş ket. Lêdî wek dîtir giştî operasyonê dewleta dagirker a Tirk vala derketine heya niha wisa rewşekî ew nîne. Em bawer dikin divan mehê pêşme de jî hemû operasyonê pêş bikevin hevalê vala derxin. Înha em ketin ji xwe zivistanê. Berê jî fermandariya biryargeha me hevalê me nirxandin çêbûn ji bo rewşê bakur. Çerçeva ku hatî diyarkirin pir girîng e. Yani em wek gerîlayê Bakurê Kurdistanê êdî hinek gor berê, hin fêrbûnê berê nabe. Yani her hevalekî li Bakurê Kurdistanê îde ji bo xwe yani hemî evê xwe wisa ji sıfrê bigire dest. Yani em nû de xwe çawa çêkin. Yani çerçeva bi perspektîfê gerîlayê modernîte demokratîk gerîlayê ê nûjen çawa me xwe birêxistin kin. Li kî derê bi çi rêbazê çawa xebat bimeşînin. Yani ev gerek wisa bingehî de bêdestkirtin wisa em karibin zelalî çêkin. Pêşiya xwe baştir bibînin û hemû planê dijmin, hemû taktîkê dijmin, teknolojiya dijmin vala derxin. Herî zêde lazim e li ser vê pir bi Kur'anî bêseknandin û encamê pêwîstiyê bêderxistin. Şehadetê me di nava vê salê de hatin jiyankirin sedemê wan çi bû? Yani xebatê me kê meşiya astengî çi bûn? Bi kurtayê hemî kêlî bên destgirtin wisa merev encamek xurt jê derxe û gor perspektîfê nû rêxistinê fermandarî biryargeha me da heval karibin mutlak di rojê pêş me de têxin meriyetê. A herî girîng ev e ji bo lazim e heval serenser nêz nebin. Rastî dijmin hinek dijmin jî dixwe de guhertin çêkiriye. Rêv rêbazê xwe de di operasyonê xwe de îde bi tenê aliyekî nêz nabe. Şîxura dixe devrê çevrê dixwaze wisa herî nêzî hevalan şehîda di heremê ku wisa heval berê karanîne pir servan sekine rêw riyeka heremê ku wisa tên zanîn dixebin denetima xwe de yani hem hewayî hem bejayî hem teknîk wisa ew dike. Vana hemû tiştê tên zanînin. Ji bo ev gerek hemû baş wisa merev famkê yani dijmin çawa nêz dibe. Ji xwe her rêxistin yani her gerîlayek yani ku qarşê taraf yani dijminê xwe dijminê pêşberî xwe baş nenirxîne yani tarzê wî ye rêv rêbazê di meşînê çi ye baş şirovenekê û zelalî wisa ew nebe nikare tedbîrê li hember vê jî pêşxe. Dijmin xwe hinek evê de guhertin çêkiriye. Hinek cî girtine. Hinek cî bi mebesa hinek qamarê cida bi cî dike. Wisa gelek rêv rêbaz kartêne. Nal gor vê bi gerîlayekî klasîk wisa fêrbûnê kevin mümkün e merev karibe va astangiya derbas ke. Na yani hinek gerek vêna em ferqa vê de bin ku mutlak gerek
وان جارا همو بین باشت بین دست گرتن ورگور وی یعنی به حرکت tarzı ki xabat meşandine جوار گرتنه yani hemi me de gerek olsa nubun be yani dijmin duvalatiye be kesinlikle gerek serve Türk Kur'an'ı xurtçe be usa emkaribin encamış pratika xoy sala derbasvi derxin ide derfete ve çebin şu heval civarı zivistanê dikirin gurê tedbîrê pêwîstî tabi yani mijarê nîqaş heye êdî tabi ewlekarî jî îde ji xwe pirçar hat gotin heval bi xwe jî ji xwe ferqa wê dene ev demsalê payîz û derbas û işte em dikevin zivistanê haya biharê hin esasiyetê ev e hene ê van demsala hene نظم هوا وان بکشیم دیکاتش و شوپن دنگه هر روها گلک روشه اولا کاری و گردای gerek پر مرف دیکاتا وی بکه yani her havalak خواه برپسیار ببینه و اوسا آچکک لوازیک نده که دجمنجه fayda بگره Usa yönelim sermebki derbelmedi. Ji bu hemî heval divê çerçevede em bawer dikin ew ê bi berpirsiyar nêz bibin wisa dem sala pêş me wisa mere bêwendayî em bawer dikin ku hemî heval bi berpirsiyarî wê hemî operasyonê dijmin ku pêş dikevin vala derxin yani bi kurtayî tiştê em bêjin evin و شخوا چاچا برنامه کی ده حواله پرورده خوشی ببینن یعنی هم پراتیکا خواه مگوت نرخاندن هم اولا کاری ده باش تدبیر پیوست بگیرن اونلی خوش بوی پیشی باش آماده کن لگور پرسپکتیف هی جبوی گریلای باکور ایده هر حوالک ده آستا هر جور ده gerek خواه تevlik yani çağme خواه tevlikin biniqaş ve ev hicmara havala çıkas ve birabe be dibe hicmara havala hene kaval hendik bin merev de keşibe bese ku merev hevdu perwerdeki خواه perwerdeki niqaşi heri berfere bimesine u misyona metşiye dibe dema diroki de Bakure Kurdistan'e çanêz bibin yani vana hemû wisa bi berpirsiyar nêzik binek pêwîst e wisa ji demê re bûna bersiv hewceyî vê heye bawer dikin hemî heva jî di vê çerçevê de ew ê nêz bibin li ser vî esasî cardî em hemî hevalê Bakurê Kurdistanê behezkirin û rêzdarî silav dikin û serkeftin jewara dixwin Belê biraz Almanca pirsê me ev bûn Davîdê tiştekî bixwazim bêje em wê guderek Na tiştê em bêjin ji xwe em di pêvajiyek pir giring re derbas dibin pêvajoy jî em çawa nêzî pêvajoyê bin erkê me çiye heval Asya hevalê rojger ji xwe nîşanî me dan bawer dikin hemî gelê me û hemî hevalê me ew ê vê çerçeva ku van hevala dayî pêş me esas bigirin em wek gerîlaya Azadiya Kurdistanê heya kêliya dawî jî li ser bîranîn rihê van hevala bi erkê xwe rabin nîqaşê me hemû li ser vê ne û demê pêş me de jî ji her demekî zêdetir em ê bi erkê xwe rabin bi vê bîrûbaweriyê cardî em ji hemî hevala re û hemî gudarwana re di xebatê wan êş û leşkerî de serkeftinê dixwazin belê wextê xwe veqetin tevlî bernameyê me bin em gelek spas dikin bi wecî spas
Böyle gudarın ecem geçtin daviye bernamaya hatta bernamaya gidin biminin tıkhaşi de denbaş.